Werin em bi hev re binirin û bibînin ku weteyê hevok çi ye. Hevok, a niha te gotinek nû ji min bihîst hevok. Hinek hene zanin weteyê xwe çi ye, hinek hene jî nizanin. Niha tu ji min dibîsê ez gotinek nû bîsî te dikim, ez dibêjim hevok. Tu jî difikirê tu radikê dîtinê hevok çi ye. Baş îcar were em bi hevdu re hîn bibin ku weteyê hevok çi ye. Gotinên li dû hev tên em jê re dibêjin hevok. Yanê gotin li dû hev tên yek bi yek li dû hev tên an tu dikarî bi rêkek din hewal dê gotin li dû hev tên rêzkirin. Gotin li dû hev tên rêzkirin. Du gotin an sisê an çar belkî 5 û 6 li dû hev bên. Wê çaxnê em jê re dibêjin hevok. Û dawiyê hevokê em nuqtayekê datînin dawiyê wê. Demê ku dawiyê hevokê em nuqtakê datînin ber wê, yanê hewa tê weteyê ku hev hevoka bi dawî bî. Hevok bi xwe bi hev re hizrekê diyar dike. An em dikarin bêjin hevok bi xwe ramanekê diyar dike. Hevok bi xwe bi hev re fikrakê xuya dike. Yanê meselakê aşkere dike. Ha yanê hevok hevok bi xwe ji te re meselakê aşkere dike. Nemûne li ser vê yekê Nemûne li ser vê yekê min bi derê ji we re sê nemûne min nivîsandine yanê sê hevok min nivîsandine. Dibê çi dibê keç a bolê xwe pê dinê dibê keç û kur ji hevdi hez dikin. Lê ne jin û mêrê hev in. Bolê xwe pê diyê ji vir dest pê bî hot o vi derê sikinî vi derê me nuqte dîno. Û hencara hevok wekî voyê hona dirêj e, ji bo ku pir dirêj nebe em radibin vi derê kome em dîdinin ber. Wexta hevok hona pir dirêj bê em digînin cîkî kome em dîdinin ber ku ji bo çavê me bibîne ku pîşê çavê me pir nebe. Demê ku tu ji vir heta vir dinêrê ku kome heye pîşê çavê te qolayî dibe. Erê bes dawiyê nuqte ye. Demê ku te nuqte dî tê weteyê ku hev hevoko xelos bî yanê gotinên li dû hev tên hevo xelos bî. Yanê bi te re got keç û kur ji hevdi hez dikin lê ne jin û mêrê hev in. Ha Nokniş te re meselokê oşkere dike tu li ber diskinê tu pê difikirê keç û kur ji hev hez dikin lê ne jin û mêrê hev ne. Ha yanê çi yê mesele? Mesele yanê ji te re hewal dide yanê bi te re bê hevno tenê ji hev hez dikin. Yanê hîn dewot nekirine. Yanê hîn hîn ne zewicîne. Yanê hîn ne hev jînê hev in yanê. Ha niha ji te re oşkere bî. Îcar we bala xwe dayê hevok ji te re meselokê oşkere dike, tu li ber diskinê û tu pê difikirê. Hevokê di diyê seke dîsa ji vi derê min dest pê kir, min vi derê min nuqte dîno ber, sek vi derê min nuqte dînê, nuqte ji we ve tê xuya kirin. Seke dibê çi vê hevoko? Hevok yanê gotinên li dû hev tên em jê re dibêjin hevok. Vi derê got çi? Got her dem hişyar bin. Ha her dem hişyar bin, tu li ber diskinê tu pê difikirê her dem hişyar bin. Çûna yanê her dem hişyar bin? Ha, yanê di dinê de mirin û mayîn heye, di dinê de nexweşî û serêşandin heye, yanê şerê dinyê bê dawî ye. Ha, medem ku di dinê de vê tiştina gî hene, bi te re vê gotinê, vê hevokê hewl dide, ji te re vê hevokê hewl dide, yanê ji te re vê meselê aşkere dike, bi te re bê hişyar be. Ji bo ku tu amade bê ji vê tiştinê min ê hewaldane. Hevokê dawiyê dibê çi vi derê, dîsa vi derê min dest pê kir, vi derê min nuqte dîno ber seke, bes wa vi derê nuqte dît, yanê bi we re dibêje ku gotinên li dû hev hatine, yanê hevok, yanê hevo xelos bî, bî hevok. Bî hevok me nav lê kir hevok. Û ji te re meselokê hewl de. Yanê bi te re bê em dixwazin welatî me bi ser bi xwe bê. A bi te re dibêje em dixwazin welatî me bi ser xwe bê, tu li ber diskinê, li ber vê hevokê tu li ber diskinê ji ber ku te nuqte dît. Bes te dît ku yo nivsandin ji vir dest pê bî paşana nuqte hatiye, yanî ji te re meselakê aşkere dike, ji te re hizrekê diyar dike, ji te re meselakê hewl dide. Tu li ber diskînê tu pê difikirê. Got em dixwazin welatî me bi ser bi xwe bê. Ha, yanî çûnayên em dixwazin welatî me bi ser xwe bê, ha yanî em dixwazin ku em bi tenê xwe bin, yanî em dixwazin ku kesî xerîb netê nav welatî me û me zerb neke. Ha, yanî vê hevoko, yanî vê gotinên li dûyê hev hatine ji te re meselak aşkere kir û dawiyê niqte hatiye. Bes te dît niqte hatiye yanî ji te re meselakê hewl dide. Tu ber diskine û tu pê difikire. Îcar gotin yek tenê ye. Demê ku pir gotin li dû hev tên wê çanê em jê re dibêjin hevok. Gotin yek tenê ye. Demê ku pir gotin li dû hev tên wê çanê em jê re dibêjin hevok. An demê ku pir gotin demê ku gotin pir dibin wê çanê em jê re dibêjin hevok. Hevok yanê hev. Yanê gotinên li dû hev tên weteyê xwe hevok e. Hevok weteyê xwe gotinên li dû hev tên. Îcar niha te weteyê hevok zanî. Eger yek ji te bipirse bi te re bêje ciwan weteyê hevok çi ye? Bersîfê te ê çi bê jê re? Bersîfê te jê re gotinên li dû hev tên Yanê hewa hevok e û dawiyê xwe nuqte ye. Îcar gotinên li dû hev tên weteyê xwe hevok e. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.